Şev xweş ailê Xwedê, malbata Xwedê, heval û xwişk û bira, zarok û îro hem kê vê tescîlê ji we re bişînin ser ji bo dersê reqem du. Îza sewtê min tişkî teebîye qisûrê bibirînin. Me her û malê xwe bar dikir lê dilê min li cem we ye. Fe em nimê bikin, em destê xwe bi dersê bikin. Bavo em ji te hez dikin. Em dibêjin bi navê Kurê te yê pîroz, bi navê Yesû el-Mesîh. Tu were ber me bielmîn ruhê hikmetê û ruhê wehyê bi me de ya Reb. Ez dibêjim tu devê min bike wek qelem qelemê qelemkî ji katibikî hazir ê şairikî û tu dilê mirovê xwe şe'bê xwe miletê xwe teze bike. Ez dibêjim ne yek ji me piştî vê dersê em wek xwe bimînin. Em ji mecdikê herin mecdik mezintir, ji quwetikê herin quwetik mezintir û ji îmanekê herin îmanek mezintir. Ve îro amên bi navê Îsa Mesîh. Îro navê dersê me tu xwe teqdîs bike, tu xwe paqij bike, tu xwe pîroz bike ji bo Xwedê. Fe vê derso hevo Tekmîlê dersê yekê ye. Dersê yekê navê xwe em çawa Yesû el-Mesîh, Îsa Mesîh dikin Xudan ser heyatê xwe. Ne we ye. Niha dersê reqem du dibêje em xwe pîroz bikin, teqdîs bikin. Terîfê vê çi ye? Manasê xwe em Xwe ji alemê veqetînin ji bo ku em Xwedê xizmet bikin. Niha em mu'min in, mesela em ji niva bûn, ne weye. Em bi xwînê Mesîh hatin şiştin, em daxa ku yanê debo ku me heyatê xwe da Mesîh, me wî di dilê xwe de, di heyatê xwe de qebûl kir. Zaten em hatin şiştin. Bi xwînê Mesîh, bi xwînê berxê Xwedê. Lê tiştin di heyatin me de êkê were ji bo ku em wek dibêjin diqetê me yanê terkîzê me dibe ne weye. Vê vê derso wê mane wê derso pir muhim e. Pir pir. Yanê roj bi roj tiştê ku ji me re dibe Em bêjin tiştî ku dibe ji hevala be ya ji eylan be ya ji seqafetê me be ya ji ji zirûfan be ya ji îblîs be ji dijman be ya ji aqlê me ji aqlê me yê erdî ne ne rihê me ji aqlê me êkî were û û vê zirûfna dixwazin werin li ser te bin. Ne weye lê mesûliyetê me heye. Vê mesûliyeta çi ye? Em xwe ji vê tiştina veqetînin. Dizane em kurmanc wextê ku em genim xistin di Kobanê de mesela genim em derin rêza yanê genim be ya tirî be ya çi be tu derê vediqetînî ne weye. Tu ê baş dikî ya lîkî û ê nebaş jî tu çe dikî. Ya belkî didê dewêr. Ne weye. Vir dibêjê çi? Gerek tu xwe veqetînê. Belkî munezeman hebin yanê. Dibê yanê wek dibêjin Yesû Îsa ya Mesîh îtîraf nakin, pê îtîraf nakin. Gerek ez vê munazemetna vê vê tiştna xwe jê veqetînim. Niha xwe şaş mekin. Kitaba Muqedes dibêje entum fil alem we lestum min el alem. Yani win alemê ne win dinê ne lê win ne ji dinê ne. Yanê erê ez Yesû jî heyatê xwe Mesîh timî gunehkara ra derbas dikir. Ne weye lê hew bi gunehkara tesîr nedibî lê wî gunehkar tesîr dikirin. Ne weye. Niha di vir de di kitabê Thelonîkî El-Ewwel Îshahê yekê û ayetê nehê. Ez kî ji we re bi kirmancî bêjim ji tercumeyê îngilîzî vi derê dibêje çi? Dibêjî me şehadek bir. Win çawa hatin îmanê? Win ji esnama vegerîn ji bo ku win Xwedayê zindî û rastiyê îbade bikin. Yanê îbade bikin jî yanê pesnê wî bidin. Amîn. Amîn. Vi derê ayetek din heye navê xwe sorry ji kitabê ji sifrê vi derê şerab. Em vegerin qusûrê biborînin muzîk hat skinandin. Lê li derê kitab Emal Rusul Ishah 19 19 û ayetê 18 û 19 dibêje çi? Bi Efrînkê em dibêjin dew heşt û dew neh. Vi derê dibêje Î ku îmanê xwe kir, berî giya hatin, paşê îtîraf kirin, lê çawa îtîraf kirin? Bi emalê xwe vê tişta îzhar kirin, yanî li xelkê mandin. Hinek hebîn sihir dikirin, emalê pîs dikirin, yanî em bêjin yan cem tabetê me de belkî diçûn cem şêxan bêjin. Vana jî vê sihra vê tiştna dikirin vê kitabna hanîn û pîşê çavê giya şewitandin. Wextê ku heqê vê kitabna himjerdan yani hesibandin heqîkên di teqrîben 5000 qit'e ji zîv zîv gümüş ji gümüşê fidda yani yani biha bî te zanî lê vana wextê ku xaskê wan min bidiya bes wextê ku berigiya diçûn şerqê sekirîn tûbe kirin Îsa Mesîh qebûl kirin paşê niha gotin em kê herin xerbê em kê yaliyê xwe vegerînin lê xwe veqetandin xwe ji vê kitabna ji vê esnamna ji vê tiştnê pîs veqetandin belkî niha senem çi ye senem ey şî bitfekir fî Ey şî biyaxud mekanı Reb yan çi bê ciyê Xwedê ji dilê te dibe. Belkî telefon be, belkî însanek be, belkî kîtabek be, belkî hev be, belkî hew be. Belkî wek dibêjin navê te be, kibriyayê te be, seqafê te be, tu bibê şeref, a şerefê min ê malê nizam çi. Çi be ku fikrê te de ya di dilê te de ya di emalê te de yalî Xwedê dibe, ciyê Xwedê dibe, eva çi ye? Eva senem e, idol, senem e. Amîn. Haleluya. Niha bi xwe şûrê ku teqdîs, teqdîs menesê xwe çi ye? Menesê xwe tu xwe veqetînî. Meselen ê min min vê cîhaza vê telefînê xwe teqdîs kirî. Ez vê telefînê xwe de. Şûrê îbahî ez nikanim tê de bêjim û ez nikanim tê de qebûl bikim. Em bêjin eflamê pîs ez nikanim sêr kim. Muzîk ê îblîs ê şeytan ez nikanim tê de bibîsim. Ya ê vayî wek dibêjin rihê mirov timî hizniyê dikê ya hana dikê ne ne tiştekî ji Xwedayê bê. Mesîh bilind nake se ez nabîsim. We zanî fe min vê telefînê xwe teqdîs kir. We zanî? Yanê min erê temam berî giya min Yesû qebûl kir di dilê xwe dilê niha ez qerar dibidim ez wî xizmet dikim. Temam ez çawa vî tiştî de ez wek wekû vî tiştî bi emelê xwe îzhar dikim. Amîn. Fe di vir de va hew jî ji vê esnamna xwe vegerandin ku ji bo ku Xwedê xizmet bikin. Haleluya. Ayetek heye di Kitab Muqeddes de dibêjin Koronos el-Ula de dibêjê ma wi nizanin bedenê we, cesedê we çi ye? Heykelê Ruhul Qudus e. Heykelê Ruhul Qudus e yanî arta em ne ê xwe ne, em ê wî ne. Em bi xwînê Mesîh hatin kirîn. Haleluya. Dibê we nehnu ba'd xutat mate el-Mesîhu min eclina. Em hîn gunehkar bîn, Îsa Mesîh ji bo me mir. Yesûa. Fenaha berê giya min xwe ji vê pîsbînê îblîs û şeytan min xwe vegerand, ne weye û ez niha vedigerim başbînê Xwedê, riyê Xwedê başbînê û ê rastiyê. Ne weye. Pir carin hene însan çi dibe qerara dibêje dibêje ez arta wergî nakim, ez arta vê filmê nakim, ez arta vê muzîkî dinlemîş nakim ya nabîsim. Lê piştî fetrakê çi dike dîsa vedigerê û nefs eynî wê tiştî dike, nefs wê tiştî dike. Aha problem çi ye? Mesele çi ye? Belkî tu jî di vê mewqifî de bê. Niha wek ku vê ayetî ku me xwendî bi me re got çi? Ku wan xwe ji tiştî pîs veqetand ji bo ku tiştî baş bike, tiştî baş bê. Berî ya tê baş bê paşê tê tiştî baş bike. Ne weye. Tekûn summe tef'al. Haleluya. Heger tu jî dixwazê tu 100% yanê temamen wek hevalê me tirkel dibin temamen xwe 100% tu xwe ji Xwedê re teqdîs bike ji başbînê wî û ji hedefê Xwedê tenê re Paşê yanê manesê xwe tu xwe gerek tu veqetînê. Yanê vê nemîmê, vê tiştî pîs, vê şêxina, vê sihirî, vê tiştna ez xwe vediqetînim. Ez ji vê tiştî şer ez xwe vediqetînim tiştî baş. Xwedê baş e û Xwedê pîroz e, muqedes e. Xwedê qudûs e, vê ku î heger em ne muqedes bin em nikanin wî bibînin. Haleluya. Lê yanê heger tu xwe tiştî pîs da, te xwe veqetand, ne weye. Heger te vê tişta te bedel wî, bedel wî tiştî yanê cî wî tiştî ku te tiştî Xwedê te dî nana, êkî li ser te zûr bê.